Rojane asta jiyanê li bajara Reqa dijwar dibe. Ji rewşa şer û bilindbûna dolêr. Lê di rojên dawê de bar li ser welatiyan girantir bû ji ber bihabûna nirxê goşt. Ku sedema sereke ji bihabûna nirxê goşt vedigere ji derxistina pez ji navçeya Bakurê Sûriyê. Sedema bihabûna goştî derxistina pez e bo derve. Niha bihayê pez li gor bazarî tê firotin û bihayê dolarî nirxê pez bilind kir. Ku derî bête girtin bihayê pez wê dakeve piştî biryara qedexekirinê 600 lîre li ser yek kêlo erzan bû. Li gor firoşkar dibêjin piştî bihabûna nirxê pez karê wan kêm bûye. Ku wan di rojên borî de çar ta pênc dewar serişê dikirin. Lê ji ber bihabûna pez qazinca wan nemaye ji ber nema welatî dikarin goşt bi dest xin. والله بالايام اليوم كان اللحم الرخص نبيع خمس غنمات ثلاث غنمات اربع غنمات. Dema ku goşt erzan bû me rojane sisê hetanî çar dewar difirotin lê niha em yekê jî nafiroşin. Bihayê her dewarekê gihiştiye nêzî 250 hezarî. Yek goberê kîlo goşt dibir niha bi 1000 leyrî tenê dibe. Dema ku goşt erzan bû hemû welatiyan karîbûn bikiriyana. بس اليوم منو ياكل لحمه؟ Ji ber ziyaniya li ser bazara navxwe Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê piştî xwendina ji rewşa bazarê re biryara qedexekirina derxistina pez ji bo dervayî Bakur Rojhilatê Sûriyê derxist. Lê derxistina pez ji deverên di bin desthilatdariya hikûmeta Sûriyê de ji bo derva ne qedexe ye. الإدارة الذاتية في شمال شرق سوريا اتخذت على عاتقها بمنع تصدير المواشي إلى خارج مناطقها. Rêveberiya Bakurê Rojhilatê Sûriye li ser daxwaza welatiyan biryara qedexekirina derxistina pez bo derve derxist. Bo kêmkirina nirxê goşt li bazaran. Got dê demekê de kîloa goşt pir bilind bûbû û ew tişt nayet qebûlkirin. ليرة سورية وهذا غير معقول. Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê di rojên dawê de gelek gav avêtin ji bo lawazkirina bandora neyînî ya bihabûna nirxê dolar li ser jiyana welatiyan. Ji destekirina hin kel û pelên jiyanê rojane û bilindkirina mûçeyê karmendan. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.